Dem baş, evar baş, temaşevanên hêja îro di Dem TV'de em ê weşanekê têr û tijî ji we re pêşkêş bikin. Rojeva me gelekî germ e, nûçeyên cihêreng hene. Îro çendê me heye? Îro 11 me heye. Ka ez binêrim. Îro 11 me heye, 11 me heye heftan. Em ji we re weşana zindî pêşkêş dikin. Hevalê me tim dibêjin ji kerema xwe re destpêka bültenê tim tarîxê bibêje ji bo em bizanibin ka kîjan vîdeo aydê kîjan rojê ye. باشه از هنک حال وeb پرسم لوه تماشه بکم و پاشه جی ام دست به بولتن خو بکن ایرو از هم ده درباره برسوا حکمت شامی یج بو سوریه جوارا پیشکش بکم که برسوه که چه وادایه özgür özel ev çand rojin xwat qelişine dibêje ez diçim navbêkariyê dikim dixwazim hikûmeta Şamê û dewleta Tirkiye li hev bînim ka em binêrin heqeten tiştekî wisa heye tune özgür özel ketiye dewrê di kîjan astê de ketiye dewrê di asta îstixbaratî de yan jî heqeten ji aliyê siyasî ve bi hikûmeta Şamê re di nava tekiliyê de ye yan na em vê meselê lêkolîn bikin encam hene encamê ez ê ji we re ragihînim. Wekî din li Amedê mesela Kobayê heye yani di dema Covidê de Covid di sala 2020 de çawa Kurd hatine bikaranîn ji bo makîneyên nû ku dewleta Tirkiye şandiye Kurdistanê ji bo makîneyê xwe bixe dewrê Kurd hatine bikaranîn û gelek kes jî di wê derê mirine. Niha ev mijar di rojeva Meclîsa Tirkiye de ye parlamenterên Dem Partî ev xistin rojevê ka em binêrin wê çi encam derkeve. Kurd heta kengê wê werin bikaranîn ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Hem di dema şer de hem jî ji her alî ve di Covidê de jî wekî Kobayê hatine bikaranîn malzeme ev jî li rûmeta me dikeve. Îro dîsa saatekî cuda da ez weşanê dikim saat 18 ye li gorî saata Ewropayê lê nexeme wisa jî xweş e. Di dema tatilê de me gotibû saatê me diguherin lê belê piştî tatilê wê em ê dîsa bikevin rewşa normal. Rewşa normal saat 8 êvarê ye li gorî min baş e. Ama niha bila saat biguherin nexeme. Ka kîjan heval li vê derê ne? Şengül Zeren tu bixêr hatî, Ahmet Fidan, Oğuz, Zerga Ahmet, Metin Özkan, Arafat Güneş, Baran Deniz Karatay, te bixêr hatin çi agirî? Tu jî bixêr hatî. Metin Özkan, Şîra, em te vê derê dibînin, Resul Doğan, Uğurlu Müzik, Çewanî, Uğurlu Müzik Malatya va tu her roj li me temaşe dikî, tu ji Sivasê bi me re yî. Serkan, Sinan Çay, Serkan tu ji kî re dibêjî derbasî be? Kî nexweş e? Heval asker nexweş e? Hemû hevalên nexweş bila selametî derbas be hêvîdarim nexweşiyekê giran tune be. Samsung A7 li vê derê ye weşan xweş ji we hemiyan re jî. Hüseyin Ömer Malatya ava hêvîdarim tu baş î. Demekî nêz de em ê dîsa vê derê bi hev rabin. Eger hevalê Hüseyin Ömer wexta te çêbû pir bi kêfxweşî agahî li cem te hebin di derbarê daxuyaniyên hikûmeta Şamê ên derheqê Tirkiye'de. Vê derê ez hema weşana xwe ez dibêjim ez kopî bikim bavêjim jêr hevalê ku bixwazin tevlî bin pir bi kêfxweşî. Ama min ayar kiriye di demên pêşme de di rojên pêşme de hevalê Hüseyin Ömer pir bi kêfxweşî dixwazim vê derê pêşwazî bikim û pirsan jê bikim di derheqê rojdata navîn de siyaseta dewleta Tirkiye a li Rojavayê Kurdistanê a li Başûrê Kurdistanê de. Hevando eger tiştekî awarte tune be ez dest pê bikim. Deng jî baş e her tişt baş e. Ez îro dîmen parva nakim ji ber ku dîmen konsantra min jî xirab dike mixabin. Ez hê tam neketime ser meseleyên teknîkî. Ji ber vê yekî ez dixwazim hûn min afû bikin ser vê meselê.
Naha ajansa Mezopotamya mı nûçeye girtiye nûçeyekî balkêşe bi şeklekî pir cuda dane dibêje mesela tabii min wisa formüle kiriye jinekî hevjînê xwe kuş li belê ajansa Mezopotamya bi şeklekî din şîrove kiriye ez xwe pir tevlî nabim. Ayşe K jinekê halê xwe de ye li dijî zilamê ku pêra zewîciye baweyekî sîstematik tundî lê dikir ev kesê ku jiyana xwe ji dest daye yan jî hatiye kuştin dibêje Ayşe K xwe parast û ew kuşt yani kuştina hevjînê wê meşru nîşan dide ev nerast e li navçeya Güney a Denîzliyê Ayşe K li dijî hevjînê xwe ê baweyekî sîstematik tundî lê dikir mafê xwe parastinê bikaranî û ew kuşt Ayşe K ji aliyê cendermeyan ve hat binçavkirin yani mafê xwe parastinê çawa bikaraniye yani eger pêra zewicî be eşq kiribe û bi dilxwazî bi hevra zewicî bin çima xwe parastiye û ew kuştiye ez vê yekê fehm nakim eger bixwaze jê biqete bila jê biqete çima kuştinê mirov meşru dike yani mêrekî ji dema jinekî dikuje ne meşru ye jinekî ji dema mêrekî dikuje ne meşru ye mirov kuştina insana nikare meşru nîşan bide ji ber vê yekî hevalê me ê ajansa Mezopotamyayê heqeten rexne dikim yani jinekî dema mêrekî dikuje çima weke mafê xwe ê parastinê bikaranî nîşan didin vê derê de hîn mehkeme çênebiye dadgeh çênebiye biryar nehatiye girtin yani belkî nayê hêşê ku jinik belkî suçdar e belkî suç kiribe belkî di dema münaqeşeyekî devkî de jinik biryar da be mêrik bikuje yani van tiştana dibe mirov hinekî baldar be û kuştinê rewa nîşan nede bi tu şeklekî kuştin nerewa ye mafê xwe parastinê bikaraniye û mêrik kuştiye tişek ku sed be nerast e yani hûn çawa difikire nizanim ama tu însanekî nikare mafê jiyanê ji însanekî din bistîne heqî tune ye mêr dibe jin dibe eger mafê xwe parastinê bikartîne dewleta wî heye bila biçe cem mehkemeyên dewleta xwe doz veke û jê biqete çünkü kuştina însanekî heqî tu însanekî tune maf tiştek pîroz e yani jiyan tiştekî pîroz e mafê jiyanê pîroz e tu nikarî mafê jiyanê jê bistînî ez biryar didim te ji vê dunyayê derxim biryar didim te bikujim ya tiştekî wisa tu ne ye yani dibe em vê van mantiqan di nava civaka xwe de bicih nekin ji kerema xwe re hevalên me ên ajansa Mezopotamya rexne dikim belkî jî ajansê me din jî girtine UNICEF saziya Netanyahu bî fona alîkariya ji bo zarokan e piştî dagirkirina Efrînê UNICEF av li seranserê herêma Şehbayê û kampan belav dikir lê di sala 2022 diyan de belavkirina avê li ser gundên navçeyan pir kêm kir û di sala 2021 de jî li seranserê herêmê av qut kir di 15 Sibata îsal de jî yani beriya çend mehan av bi temamî li ser kampan hate qut kirin ev jî marîfeta UNICEF'ê ye yani mirov fehm nake belkî jî li herêmê av kêm problema avê ji xwe heye li Rojda Navîn jî heye li Şehbayê heye li Hesekê jî heye li Qamişloyê jî problema avê tim heye ev mesele divê demekî kin de were hel kirin çawa hal dibe rêveberî çawa dikeve nav tevgere nizanim ama ev meseleya avê divê hel be edî dewleta Tirkiye bendav çêkirine baraj çêkirine avê li ser xelkê qut dike ama rêveberiya hereman çê bûye sirf ji bo millet aram be millet bigêje huzurê av dibe xwarin dibe zad dibe pêdiviyê wan ê jiyanî dibe çi dibe bila bibe rêveberiyên hereman eger nikaribin daxwazên gel pêk bînin ya dibe ciyê xwe ji hevalê xwe re bihêlin îstîfa bikin yan jî çareyekê bibînin ev bi vî şeklî nameşe baş e me bi rexne dest pê kiriye heyeteke dewleta Iraqê ji bo lêkolînkirina êrişên dewleta Tirkiye çû hewlêrê ka ez vê yekî weke durûtî dibînim hem destûr dide dewleta Tirkiye bikeve Başûrê Kurdistanê êrişên xwe pêk bîne û hem jî piştî ku hin bertek hatin nîşandan hin reaksiyon çêbûn niha hikûmeta Iraqê biryar daye heyetekî bişîne hewlêrê heyet ketirê çû pêya bû niha hin hevdîtina pêktîne ka em binêrin encam wê çi abe
şande bi serokatiya şewermendê Ewlekariya Netewî ya Iraqê Qasım Erecî ji bo rewşa êrişên li dijî Herêma Kurdistanê lêkolîn bike çû Hewlêrê. Hikûmeta Iraqê ku bi mehane rê li ber dewleta Tirkiye vekiriye gelo çima van rojan şandeyekê dişîne Hewlêrê çima pêdivî dîtiye gelo çi ketna berawan gelo hîn jî şantajên di navbera Iraqê û dewleta Tirkiye de hîn bi dawî nebûne li hemberî hevûdû hê jî şantaj nîşan didin. Hikûmeta Iraqê hikûmeta Sudanê hewl dide bi şeklekî destkeftên Kurdan bifroşe Tirkiye di berdê wê de çi bi dest dixe û niha çima wisa hem rê dide dewleta Tirkiye û hem jî heyet dişîne ji bo lêkolîn bike. Tiştekî wisa dibe yani dibe hinek dewleta Iraqê hedê xwe zanibe madem em bi hevra dijîn madem hikûmeta Iraqê hatiye serkar dewleta Iraqê jî dewleta Kurd û Erebane divê hinek ji Kurdan re rêz û hurmetê bigire. Bi vî şeklî nabe. Yani tu nikarî destûr bidî dewleta Tirkiye were çiyayê me bombardıman bike, agir berde daristanên me yê wê derê û paşê jî min henekê xwe li Kurdan bikî heyetê dişîne Hewlêrê were em lêkolîn bikin. Heyet diçe ku derê diçe Hewlêrê. Kî re ev dîtin çê dike bi rêveberên pedekere. Ya henekê xwe me dikin. Ya tiştî wisa dibe. Ê ku destûr di dewleta Tirkiye û her dune hem rêveberiya Hewlêrê hem ya Bexdayê radibin heyetê dişîne nava yani em çi lêkolîn dikî? Daristanên ku hatine şewitandin lêkolîn dikî? Gundê ku hatine valakirin lêkolîn dikî? İnsanê ku li serê rêya rûmeta wan hatiye şikênandin, nasnameyê wan ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatiye kontrol kirin, tu wan lêkolîn dikî? Çi lêkolîn dikî? Henekê xwe me dikî? Tiştekî divê tu bikî, hikûmeta Hewlêrê, hikûmeta Bexdayê li hev dicivin, biryarekî digirin, dewleta Tirkiye di nava 24 saatan de herêma me biterîkine. Saha hewayî li dewleta Tirkiye em qedexe dikin. Bi tu şiklekî nikare müdaxaleyê herêma me bike. Terör merör tune derewe. Teröre herî mezin dewleta Tirkiye li rojata navîn pêkitîne. İdlib, Azaz, Cerablus, hemî terör tijî kiriye. Li Tirkiye terör tijî kiriye. Biye teröristan bixwe. Iraq sankî nizane. Yê ku Daeş berda ser Iraqê, yê ku Daeş berda ser Hewlêrê dewleta tek bixwe. Ê ku Daeş anî Musulê dewleta tek bixwe. Herkes vê yekê dizane. Dewleta Iraqê mîna ku nizane ve hatiye em diçin lêkolîn dikin. Tiştê wisa tune. Dîsa jî ez ê nû çê bixwînim. Bê hurmet. Ev nûçe di medyaya Erebî de derketiye ji ber vê yekê ez dixwînim. Armanca heyetê çi ye dibe ew e rewşa ewlehiyê ya li Herêma Kurdistanê êrişên dewleta Tirkiye, dagirkerî, leşkerkeşan, avakirina noxteyên kontrolê yên ku dewleta Tirk li ser sînorê duhokî avakirine bişopîne. Çi dişopîne ya? Çi dişopîne? Wexta şopandinê ye. Bişopînî çi neşopînî çi? Û li wê derê ne? Heyet wê bi berpirsê hikûmeta Herêma Kurdistanê re bicive. Erê bicivin. Dû bi şev Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sudanî yekem car helwesta xwe ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiye eşkere kir. Sudanî de civînekî de teqez kir ku ew destdirêjî bin pêkirina Tirkiyeyê li ser xaka xwe qebûl nakin. Guten Tag, bonjour, roj baş. Dewleta Tirkiye 30 sal e rojane êrişê ser xaka te dike, serweriya te nemaye, ser û bin kiriye. Hikûmeta tenekeyî tu. Em red dikin. Çi red dikî? Ji kî re dibêjî? Ji hewê re dibêjî. Nameyekî bişîne dewleta Tirkiye her re hevdîtin çi rêveberên dewleta Tirkiye hatin wê derê te ser Xalîça Sor ew pêşwazî kirin. Te got werin. Wextê ku hikûmeta Tirkiye hat rayedarên wan hatin Tayyip Erdogan bixwe hat li ser Xalîça Sor wextê meşiyan te destê wan girt te halê wan pirsî hêzê wan li wê derê bûn. Li serê çi bûn? Daristan dişewitandin. Zarokê me qetil dikirin. Gundê me danvala kirin. Îro rabiye em naxwazin. Çi bû? Çi bû? Nişkeva çi guherî tu naxwazî? Yani ev durûtî bi tenha serê xwe sûç e. Te sînorê xwe vekiriye ji te re bêjim xeberekî din heye di dorê de godarî kin. Li gorî agahiyên ji çavkaniyê xwe cihî hatine wergirtin artêşa Tirk
Gefê li şeniyên herêmê dixwe ji wan re dibêje dernekevin derim. Her wiha ji bo konvoya leşkerî jî bê derbazkirin deriyê Sînor ji Sirê Sibê ve girtiye li gorî agahiyan gelek konvoyê danê êvarê derbasê nava xaka Başûrê Kurdistanê bûne. Konvoya wesayîtan çi ye? Wesayîtên zirxî ne, tangin, erebene, xwarin e, zad e, sîlih e, gulen e, teqemenîn e, dibe ji ewan askerê xwe re ji wê derê di rêya reşeyî re derbas dike. Êdî ji hewa ve jî nabe. Ji hewa ve bibe tu yê bîjî ya nizam çi derbas dike, hêza me quweta me lê nabe. Tê ber te re derbas dibe, di nava bajarên te re gundê te re derbas dibe, hat Amediyê jî radibî heyet dişînî Hewlêrê. Yani ev jî dev du sê rojê em tim bang dikin, em gazî dikin, em dibêjin li Bakurê Kurdistanê gel rabe serpiyan, partiya dem bikeve nava tevgerê, bi dehan partiyê me yên siyasî hene, navên qerasel xwe kirine, nizam Partî Çikê Kurdistan, nizam partî başına ve hemiyan Kurdistan tê de. Ya Kurdistan dibin Uganda çû perîşan bû, asimilasyon daye qirikê, herkes bû Tirk. Daxuyanî xwe jî êdî hûn tev bi Tirkî didin, êdî çû her tişt berbê dawiye ve diçe hûn hê jî ranabin daxuyaniyekî jî nadin. Yek însanekî serî ranake li Bakurê Kurdistanê û partiyên siyasî nakeve nava hereketê. Tamam gele rêz û hürmeta me heye, em ji gel tiştekî naxwazin, tamam. Ama partiyên siyasî alîgirên xwe komîser hev bikin, werin cem hev, behev bişêwirin, tiştek bikin ya. A binderin partiyekî Elaka Kurdan pêtine, Partiya Sosyalîst a Bindestan, kendi zane partiyekî çewaye jî ESP, Partiya Sosyalîst a Bindestan bang kiriye. Çima bi tene serê xwe bang dike? Mesele hevbeş e, meseleya dagirkeriya Başûrê Kurdistanê, meseleya temamê Kurdan e. Hemî partiyên Kurdistanê mecbûrin werin cem hev. Nakokî wan çi ne? Wexta nakokiyan e hûn tên didin hemberî hebû de. Partiya Sosyalîst a Bindestan ESP bang kir ku li dijî êrişên dewleta Tirkiye ya li ser Başûrê Kurdistanê rabin serpiyan. Baş e bang kiriye. Bang li min dikî, bang li kî dikî? Li Hewlêrê jî Partiya Komünîst a Kurdistanê xwe pêşandanek li dar xist. Di xwe pêşandanê de duruşmeyên ji dagirkeriyê re na hikûmet û parlamentoya Iraqê helwesta we li ku derê ye? Netewên wekbî çima bêdengê hatin berskirin ev slogan. Slogan nerê? Ciyê xwe dane, rast e, daxwazên di ciyê dane. Lêvelê bi partiyekî du partiyan ev mesele nabe. Bi dehan alîgirên partiyekî ev mesele hel nabe. Mesele gelekî ciddî ye. Endam alîgirên Partiya Komünîst a Kurdistanê daxwaz ji hikûmeta Iraqê, daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin, serweriya netewî biparêzin, dagirkeriya dewleta Tirkiye rawestîne. Erê bang e. Mesela hevalê me hunermend jî derketine bang dikin. Ya herkes bang dike. Nizam bang dikî dikin. Tev çand. Li dijî dagirkeriyê banga berxudanê kir. Tev çanda Avrupayê li dijî êrişên dewleta Tirkiyeyên dagirkeriyê daxuyaniyekê weşan tê de dibêje roj roja berxudanê ye, roj ew roj e ku herkes li ciyê ku lêbe rabe serpiya. Ama organizasyon lazım e. Em tena serê xwe rabin, alê xwe bigirin, tena serê xwe dibe. Organizasyon lazım e, rojek diyar ke, du roj diyar ke, heft roja ser hev kifşike, netewên wekbî li Cenevre'ye werin vê derê, deh roja ranebin. Merû xwe bike xwîn derê xelkê de ya. Qedera me li wê derê li ortaya, qedera me biye pêlîstok di destê xelkê de. Em derbasî nûçeyekê din ya şer bibin, hêzên gerîlla helîkopterek xistin, bawer dikim Skorsky'ye. Çavkaniyên hepeke ragihandin ku li xada girê bihar azapê helîkopterek artêşa Tirkiye dagirker hatiye xistin. Dehê tîrmehê yani 2 saat di 23:40 de tam nîvê şevê helîkopterekê bi tîpa Skorsky'yê artêşa Tirk dema ku hewl da hêzên xwe li xada berxwedanê ya girê bihar dayne bu hedefa gerîla helîkopter darbeyeke giran xwar kontrola xwe wenda kir û ciyê ku helîkoptera Skorsky lê ketiye xwarê ji aliyê helîkopterên êrişê ve hat bombekirin. Ev jî nûçeyekî bi vî şeklî ye.
نوچەیەکی دیژی هەیە بەڵافرێن تر دەردۆرە هەولێرێ بۆمبەکردن بەڵافرێن دەولەتە ترکی شەوا دەرباسبووی ناوچەین سینگان گەروەزین چیایە بۆڵێ یەن لە دەڤەرە برا دۆستێ نزیکێ هەولێرەیە بۆمبەباران کردن ev hemî deverên ku navê xwendin dikevin çarçoveya parêziya Hewlêrê. Balafirên Tirkiye zozanê navçe jî bombebaran kirine. Tişta acîb çi ye? Walî Hewlêrê radibe dibêje temam tu zerar tu ziyan li welatiya neketiye ji xwe re aram bin malê xwe bin. Problem tune ye. Herkes vegere malê xwe. Dewleta Tirkiye bombe dike. Yani walîtiya Hewlêrê, rêveberiya Hewlêrê bune weke saziyên ku tenê encama radiyîne. Ya hûn saziyê mafê mirovan e. Qet înisiyatîfa we tune ye. Ya normal e eger hûn ditirsin, eger hêz û quweta we tune îstifa bikin, hevalî îstifa bikin biçin malê xwe. Li zarokê xwe binêrin, herin geştî, herin seyranê diçin ku derê biçin. Ama rêveberiya Başûrê Kurdistanê bidin destê ehlê wî. Xortê me hene, qîzên me hene, gencê me hene, ê ku zanin Başûrê Kurdistanê bi rêve bibin hene. Rêveberiyê bidin destê wan, bila Başûrê Kurdistanê bi rêve bibin. Bila helwestek navne tevî nîşan bidin. Bila li hember dewleta Tirkiyê karibin serî rakin. Rêveberiya pêşmerge bidin destê wan xortên neteweperwer ku bikaribin xaka xwe biparêzin. Çi ye ya? Du eşîret, sê eşîret hatine cem hev 100 salin aynı heremê bi rêva dibin. Em bune mî, em bune pez, ew jî bi rêva dibin û pere çi heye zengînî, dewlemendî heremê dixin bêrîkê xwe, din zarê xwe, dişînin Dubayê, dişînin Amerîkayê. Çi ye ya? Kurdistan kirine pêlîstok di destê xwe de. Sal 2024 ya. Vakta eşîretçîtiye. Hakikaten dibêjim ya. Aqaz dibistanê me hene, aqaz mektebê me hene, aqaz zanayên me hene, gencê me hene. Yani çima hemî aynî paşnav Kurdistanê bi rêve dibin. Ya ez tenê behsa Hewlêrê nakim. Silêmaniyê jî wisa ye. Ya ayb e ji bo Kurdan ayb e ayb. Kîjan wezaret dibêjî destê aynî malbatê de ye. Ya tiştekî wisa dibe? Wa rehîn girtiye Kurdistanê. Ya karê we tune, zeviyê we tune, mêrgê we tune ne. Biçin ji xwe bixebitîne xelkê ya. Emrê xwe de tevrek li erdê nexistî, emrê xwe de kevirek dananiye ser kevirekî, mizevkî milyarder e. Milyarder. Ya teşkwane ew qasepere. Emrê xwe de nexebitî. Te Kurdistan bi rêveberiya te meaşe girtiye. Bi meaşekî merû çawa dibe milyarder? Eger te ji meaş zêdetir giribe diziye. Rêvebirekî ji milletê xwe dewlementtir be diz e diz. Başka çareyî tune ye. Ez divê ji bo Dem Partî jî dibêjim, ji bo her kesî jî. Ez wextê bibim rêveberê Dem Partiyê li ser hesabê min tenê 1000 euro hebe, piştî 5 sala ez wextê milyoner derkevim ji Dem Partiyê, min diziye. Min milyon ji ku derê anî? Wisa ye? Yani em çima diziyê, gendeliyê em wisa ji rêzê dibînin? Yani ez vê ji bo Rojavayê Kurdistanê jî dibêjim. Ez navan nadim, navê partiya nadim. Kesî sujdar nakim. Ama ez behsa sistemê dikim, sistemê sujdar dikim. Li Rojavayê Kurdistanê mirovekî hat ket rêveberiya PYD, mirovekî di halê xwe de be û piştî salekî din, piştî 5 salê din dewlemend be, diz e. Çünkü maaşî wê em dizanin. Tu rêveberî, millet maaş te normal e. Jî biçim xizmetê bikim ji milletê Kurd re, milletê Kurd wê xwarinekî bide min, wê maaşekî bide min ji bo ez razêm, ji bo malbata xwe xwedîkim normal e. Dibe 1000 euro be, dibe 10,000 euro be, ne mesele ye. Bila maaşê te 50,000 euro be, ne mesele ye. Belkî xeş dikî, belkî çi gerê. Ama merû bi 50,000 euro jî nabe milyarder yani. Ha wextê tu çi kilekê ticaretê dikî, dev ji rêveberiyê berde. Here ji xwe re ticareta xwe bikî navê te bibe tucar. Tucarî jî ne eyb e. Here bibe tucar çi dikî bike, ama dev ji rêveberiya welatê me berde. Here karê xwe. Ya nizam şaşım ne şaşım ya. Du roj ez hêrs dibim. Hakikaten ya.
Hevalê me Bakurê Kurdistanê jî wisa nerm daxivin, çi meclîsê destê xwe radikin datînin, pirsên nerm dipirsin. Wexta nermbûnê ne. Yani niha di van 5 salên pêşiya me de qedera milletê Kurd kifş dibe. Yan em tune dibin, yan em ê hebin. Em ê hebûna xwe misoger bikin, bixin bin garatiye. Çare tune. 5 sala da te çi kir. Mesela em wext wenda dikin. Rêveberê me Hemîd di zindanan dane 20,000 insanên Dem Partiye, insanên ku di doza Kurd û Kurdistanê de xebitîne li Tirkiye di zindanê dane. Çima? Wext de wenda kirin. Cîwaniya wan, xortaniya wan, zanîna wan, enerjiya wan ji wan distîne. Dewleta Tirkiye dizê azadiyê ye. Li Başûr jî bi aynî şeklî. Me ez derbasî mesela Sûriye bibim. Yani idîn wext ne ew wexte mirov nerm be, ji xwe re wisa tene baxfe û meseleyê zehke û ew wext derbas bû. Rêvebirekî tiştekî dike, tiştekî nake ji kerema xwe re bila biçe mala xwe, ciyê xwe ji kesekî din re bihêle. Kesên xwedî biryar, kesên xwedî înisiyatîv, kesên xwedî kapasite garibin tiştekî bikin. Ciyê xwe ji wan re bihêle. Hene. Çavkaniyên ji hikûmeta Şamê hebûna pêwendî, hebûna tekiliyên Sûriye û Tirkiye red dikin. Dibêjin tiştekî wisa tune. Berpirsekî hikûmeta Şamê bi rêya rojnameya El Watan vekirî got, tu pêwendiya aliyên Sûriye bi tu aliyekî siyasî Tirkiye re tune ye. Çi desthilatariya Tirkiye, çi opozisyon. Yani opozisyon kastevan CHP'ye. Ji ber ku rêveberên CHP, serokê CHP, Özel, ev çend rojim bang dike dibêje ez diçim Sûriye bi bi Beşar Esad re hevdîtinê pêk dînim. Ez ê randevû ayar kim bila were Tirkiye ez ê bi Tayyip Erdogan re hevdîtinê bidim çêkirin. Çima? Ji bo ku li Bakurê Sûriye statûyekê Kurdan tune be, ji bo ku Rojavayê Kurdistanê neyê naskirin. Ev pergala ku 10 sale heye bi temamî belav bikin ji ortaya rabikin. Armanca wan ev e. Muhalefeta Tirkiye jî, hikûmeta Tirkiye jî aynı tişt difikirin. Halbuki Özgür Özel, serokê CHP dikaribû tiştekî tam bi rivajî bikire. Ez diçim Şamê hevdîtinê çêdikim bi Esad re ji bo ku aramî çêbibe, ji bo ku ez bibim navbenkar û heqê Kurdan statûya Kurdan bide. Maqûlî ev e. û di vê navberê de jî bila cihî veke rê bide me ku em bikaribin penaberên Sûriyeyî, koçberên Sûriyeyî gelin Tirkiye vegerinin ser axa wan. Yani ew qas Sûriyeyî ji ku derê derbasî Tirkiye bûn? Hemî ji Rojava çûn Tirkiye? Na. Çima car ditînî Rojava bi cihêtikî ser erdê Kurdan? Çima demografiyê diguherînî? Afrîn zeviyê wan, malê wan, mal û milkê wan aydekîne kifşiye. 500 sale kilwê derê diyare kifşiye. Yani mirovê ku ji başûrê Sûriye wan deverên din koçber bûne hatine Tirkiye wana çima tîne Afrînê bi cihêtikî? Çima tîne Azazê, Cerablusê, Serêkaniyê bi cihêtikî? Niyeta wan eya Kobanê jî, Qamişlê jî hemî bigirin. Hemî bigirin ereba bînin bi xêr çi ye xêr e? Yew şerm tune cem van însanan. Ez nûçê serî heta dawî dixwînim başê îcab kiribe em şîrovê bikin. Yani dibêje tu pêwendiya aliyên Sûriye bi tu aliyekî siyasî Tirkiye re tune. Çi bi ser desthilatariyên Tirkiye, çi jî opozisyon. Ev daxuyanî çend saat piştî îddiayên CHP hatin dayîn. CHP wekî mezintirîn partiya opozisyona muhalefeta Tirkiye îdia kiribû wî ji rayedarên Sûriye soz girtiye ew ê li Şamê bi serokê Sûriye Beşar Esad re hevdîtinekê pêk bîne. Di van demên dawiyê de berpirs partiyên desthilatar û opozisyona Tirkiye nêzîkbûna bi Sûriye re kirine meseleya xwe ya bingehîn lê em dibînin ku helbesta fermî a Sûriye neguheriye. Beriya hevdîtina bi Tirkiye re du daxwazên sereke yên Esad hene. Çi ne ev her du daxwazên sereke? Tirkiye ji serweriya axa Sûriye re rêz bigire, hemû xaka wê biterkîne derkeve.
ev net zelale. Tekiliye xwe bi hemû cûreyên terorê re bi rêxistinên muxalîfên wê re bibire. Beşar Esed vê helwesta xwe di her firsendî de tîne ziman. Di dema hevdîtana bi rayedarên Rûs re jî van daxwazê xwe, her du daxwazê xwe tîne ziman. Herî dawî jî bi rêveberiya Rûs re anî bû ziman, lêbelê çapemeniya Tirk tim manîpüle dike, tim tiştên berova jî dibêje. Mîna ku Şam helwesta xwe guheran dibe, mîna ku Şam ji doh ve amade be, ya tu menfeetekî Sûriye tunê were bi Tirkiye re rûne. Türkiye heta axa Sûriye neterîkine, ciyê dagirkirî neterîkine. Çima pêra rûnê sermasê? Rûniştina sermasê bi Tirkiye re tê mana rewakirina rewşa heyî, rewakirina dagirkeriyê. Yani tê wê manê te baş kiriye ev 10 sale te çete xwedî kirin berra ser de. Yani te baş kiriye. Tê wê manê. Di vê naverê de balafirên şerê yên Rûsyayê bi mûşekên teqemeniyên bilind çeperên El Nusra yên li rojavayê bajarê Idlibê gundewarên wê kirin armanc, depoyeke çek û cebilxane a El Nusra hat rûxandin. Na mesela nûçeyekî din ji were dixwînim di mesela servetê de û mesela gendelî dizdî min ji were bas kiribû li Tirkiye niha krîzekî aborî heye. Bi vê nûçeyê re em ê tev bi hev re bibînin li Tirkiye çima feqîrî xîzanî heye. Anketek heye, lêkolînek heye. Di mesela serveta şexsî de Türkiye welatê yekem yê cîhanê ye. Yani dewlemendên herî mezin li Tirkiye. Mesela 10,000 milyonerên dolarê hebin, par hebûn, îsal du qatî wî zêde bûne. Dewlemend milyonerên dolar li Tirkiye çawa dikarin zêde bin? Tê wê manê ku pere ji derekî girtine, ji ku girtine? Ji bêrîka xelkê girtine. Çünkü xelk feqîr dibe, xelk nikare hêza kirînê a xelkê kêm dibe. Ama dewlemend jî zêde dibin. Zêdebûna dewlemendan tê wê manê xîzaniya gel. Mesela em li welatên Ewropayê dijîn, çima di navbera dewlemend û xîzanan da kendalekî mezin tune ye, wekhevî heye. Çünkü pir kêm e dizîn. Li gorî rapora serveta gerdûnî ya 2024 Bankaya UBS ya Swîsrî Tirkiye duwarê zêdebûna serveta kesayetî de li cîhanê welatê yekemîn e. Li Tirkiye duwarê lîre de serveta şexsî ji sedî 357 zêde bîye. Yani 7 milyoner hebin, buye 357 milyoner. Bankaya UBS eşkere kir li Tirkiye serveta kesayetî bi pereyê netewî sala 2023 li gorî sala 2022 bi rêjeya ji sedî 357 zêde bîye, li asta cîhanê bûye welatê yekemîn. Binêrin. Qatar di rêza duyemîn de tê. Di rêza sêyemîn de kîjan dewlet heye? Rusya. Li Rusya jî gendelî gelek zêde ye. Yani şahıs dewlemend dibin, gel xizan dibe. Yani imkanê kirînê ê gel kêm dibe. Yani bi maaşekî xwe tu nikarî benzîn bixî û seyara xwe. Çi yani? Ev jiyan e. Sala 2023 duwarê dolarê Amerîkî de jî li Tirkiye serveta şexsî ji sedî 63 zêde bîye. Duwarê perwerdeya netewî de serveta şexsî herî kêm li Yunanistanê zêde bîye. Mesela Yunanistanê de wekevî çê dibe. Yani serveta şexsî li hin deveran zêde nabe û gel xizan nabe. Wekevî heye. Belkî ji hemû xîzanin nizanim. Mesela gavadin mi got 7 kes eger milyoner bin, li gorî sedî ji sedî 357 yani spar 7 kes milyoner bin îsal dike 257. Yani sedî 357 zêde bîye.
دواره پره نتویده ثروت شخصی هر کیم یونانستان یمگوت لترکیه 60,000 میلیونر دلار هنه لگوری راپورا بانقیا UBS یا سوئیس ره لترکیه 6,787 میلیونر دلار هنه پشتی تایوان در ریزا دویمین ده بنر او خاصا دلار وش کوانی کال ترکیه کریز آبوری هه کاک دلار کیمه یم نهاد بینین که دلار همی چویه کتیه سر حسابه 6,000 انسان 6,000 انسان میلیونر دلارن اما ملت قومپله فقیر طایب اردوغان جی بانک خلکیت کرد به دلار خبینن دولت تجار فقیر ناکب دولت به باجا خواه به ورگی خواه تم جملت دخواه ای فقیر دکبه ای امکان کرینی لجمع کم دبه گله نخوشین کرونا لآمده و که کوبای هاتنه بکارانین افجین دوچه گله که بالکشه مامسته زانگی دیجده دکتر جناب اکنجی لسر تویتری مجاره که گله که گرینگ آنی روژه لگوری ادعای وید حزیران 2020 ده لآمده گله که نخوشین کوویدی لنخوشخانه گازی یا شارگیله و که کوبای هاتنه بکارانین ادعا اوه جزانگی ها گازیه یا انقره پروفسور حکمت سلچوک گدیک لگل 7 کسان به بالافره کی تایبت هاتیه آمده به نوع ترکیش بام ماکینه که لازره لسر نخوشین کوویدی بکارانیه اف ماکینه لجیهانه لدنیای لتو ولاتکی نه هاتیه بکارانین تو مرحله زانستیجی لسروی نه هاتیه کرن تو نخوشخانه یکی قبول نکریه اف جهاز لسر نخوشان نه هاتیه جرباندن حتی نه لسر حیوانان نه لسر انسانان یعنی ماکینه یکی جره یکم لآمده لسر نخوشین لگازی یا شرگیلی اف ماکینه هاتیه جرباندن یعنی چواکو زانست دچن لسر مشکان تست چیدکن وکه کوبایی بکارتینن دولت ترکیجی ماکینه کی دبه ماکینه کی خود زانش کدری آنیه کدری پیدا کریه او ماکینه مینا کو ماکینه کووید و ویروسین کووید دکوجه ده بدن انسان ده دبل سر انسان ده جربینه سر کیل سر کردا ته آمده رهبر نخوشخانه آمده جی دستور داد و رزالت بنرن اف سکانداله دبه مجر گله کی مزم به خودی زانه چند کس مرنه جبر و ماکینه دکتر جناب اکنجی اواگاهی دان به پروسس به لیکولین به جرباندن لسر حیوانان لبالافره کی تایبت سار بونه جان قرکتن ری هاتنه آمده سروکی نخوشخانه اقناع کرنه لور لسر نخوشین کوویده ماکینه بکارانینه جرباندنه ام عقوبتا و نخوشان نزاننده بیجه دکتر جناب اکنجی لی تخمین دکم دبیجه گلک جوان وفات کرنه دبی اسفی حسیامه گلک کسی که دوی جهازی را در باسفونه ایرو نل حیاتینه مرنه سدما مرنوان کووید نشاندانه امیان جی خستنه نوا نخوشین که جی کوویدی مرنه لازر ترکان یعنی ماکینه کشتنی از بخواجی را دبیجم دا آجانس آنادولیه دوی دمیجی وکه نوچیا سرکفتنی هاتو برا گاندن yani em Türk'ün serbilindin me makine ekditiye Covid'i dikare bikuje. Me ceriban diye ser Kurdan, Kurdan dikuje. Eri vallahi ji bu serkeftine rast bêjî. Zamanekî ji bo jinê hemle jî sistemekî peyda kiribûn ku ji bo jinên Kurdan zêde zarok çênekin. İddiaya ekincî weke پرسیارنامه که هاته روجوا پارلمانتوی ترکیه 8 پارلمانترین دم پارتی دخوازا لیکولینی کرن یعنی وکه سکاندال بناف کرن باشه هوانو کاسنک لحالی و پرسم از دیسا بانگا خود دوباره بکم حوالی ما ایکو بریا تویتری نال ما تماشید کن کاز بنیرم و حوالی ما ایکو بریا فیسبوکی ما تماشید کن فیسبوکا دم تیوی هی فیسبوکا مجی هی
ji kerema xwe wext wan danekin werin bibin abone di YouTube de wê baştir be. Yani fayda wî ji me re heye. Fayda wî eger hûn birêya YouTube li me temaşekin bibin abone hakikaten wê demê imkanê me çê dibe em zêdetir vê derê xizmetê bidin. Ez dîsta ji we re bêjim dema havînê hewa gelekî germ e em derdikevin derve jî saetê me ê weşanê dibe ku her êvar ne weke xwe be her êvar em nikaribin weşanê bikin ev temamî girêdayê vê sezonê ye dibe hûn li me biborin ama wextê ku dem derbas be sezon bi dawî be belkî 10 rojê din belkî mehekî din nizanim em ê dîsa istikrar bidin rûniştin di vê bername xwe de. Eger tiştekî taybet tune be ez xatir ji we bixwazim. Baş e. Êjwara silav hurmet bi hêviya rojên xweş û azad xatirê we dem baş.